Bajarê Dihukê xwedî xweza û sirûştekê can e, dikevîte di navbera du çiyayên dilveker de. Bi zêdebûna rêjeya ikincîbûnê û hebûna hejmareke zêde ya trombêl û kargeh û amîrên dîkêlî dirûst dikin, pêdiviyên vî bajarî bi keskatî û park û baxçe û darûbarî ku bi jêderên peydakirina oksîjînê têne naskirin zêdetir dibin. Bi berdewam karê li ser zêdekirina keskatî, park, daristan tête kirin. Bi taybetî piştî destbikarbûna kabîna neheya hikûmeta herêmê. Di nava bajarê Duhokê de nêzî 200 baxçe û parkên mezin û biçûk hene. Di niha de kar li ser du parkên din jî tête kirin ku dîzaynên wan temam bûyne û demek nêzîk dikevne di warê bicih înanê de, yek ji wan a Parkê Mezin ê Duhokê ye ku dê li ser roberên 900 donemên erdî hête avakirin. Li sinorê bajarvaniya Duhokê ya ji nav senterê bajarê Duhokê rêja keskatiyê çend e? Rêja keskatiyê li senterê bajarê em bêjin nêzîkî 13.6 e. Dibîtin piçekê derbas bibîtin lê ne gelek. Û hewlêt me di berdewam in. A ku ku êş girîngiyê yê karê me ew e ku em pitir girîngiyê park û baxça bideyn. Nêzîkî 176 baxçe nûkemeyê tên nav Duhokê de ji bilî park ev park ku baxçeyê mezin wek wê yekî şo ev em Parka Barzanî nemir em di nav dayne. Dîsa plan me di berdewam ku em vê rêja keskatî zêde kin çunkî yek bo guherîna seqay dîsa bo xelkê me li havîna û li demê demê dî qesava cihat ketin bo bênvedanê park û baxça. Her wesa jî êk ji ciwanî û sîmayê ter bajarekî keskatiye rastî. Ji ber hindê hewlêt me di berdewam in em vê rêjê zêde keyn. Bo hindê hem rêja keskatî zêde bît hem ta radeyekî ev şeyin çikî keskatî bi xwe aramiyekê dête mirovî jî wekû kes. Em zêde keyn dîsa jî dibite dergehekê dî yê geştyarî gelek kes bîtin qesta gelek cihat ken bajar ken ji ber keskatiya wê ji ber baxçê wê ji ber gelek kar dî. Ji ber hindê hewlêt me di berdewam in ev saet de jî me li ber e ku em hinde projê dî encam bideyn ew jî çêkirina baxça park û baxça ye. Yek ji projê here girîng yê di bajêrvaniyê ku parka giştî ya Duhokê ye dikeve Em dê behsa wê parkê jî keyn. Bes min xwest ez vê pirsarê bikim. 13 sedê keskatî di nav bajarekî wekî Duhokê de li gorî standartên cîhanî ev e bes e yan jî bête zêdekirin? Helbet ne li dîv hezê me. Em ji ber hinde di berdewam in ku ev parçe zevî nexşê di binyatî di bajarê hatine terxankirin bo baxça ewa jî em li dîv şiyan di xwe di bajêrvaniyê ewa jî çêkên û bikêne cihê di keskatî. Bo Duhokê çend sade baş e? Bo Duhokê helbet hindî hevît baştir e gehte bîstê 25 sade hindî rêja keskatî hevît. Her bajêrekî ew bajêr pitir yê saxlem e, ew bajêr pitir jiyana xelkî pitir ya bê êş e. Çunkî keskatî bi xwe wekû me gotî peydakirina oksîjînê ye. Gelek layê dî ve ku xelk qesta va cihat ketin bo dem bolandinê. Helbet keskatî geleka giring e ji ber hindê êk ji planêt me ew e ku em vê rêjê zêde keyn. Piştî kabîna nehê dest bi kar bûyî park hatine zêdekirin nav senterê bajarê Duhokê de. Belê parkê hatine zêdekirin. Rastî ne li gor heza me ye. Me divêt pitir burcek hebîtin ku em şên pitir giringiyê va parka bideyn. Bes wekû planêt me li dîv dahatê me yê bajêrvaniyê dîv ew dahatê bi me tê ji geşepêdana herêma ji wezaretê em hewl dideyn ku parka cihekî gelekî mezin hebît projeyê me de. Yekê ji karên kabîna nehê ku tête çaverkirin encam da li Duhokê encamdana an bijim dirustkirina parkê giştî yê Duhokê ye. Ew parkê giştî ji çi pêk têtin dikevîte kîrê? Helbet ew dikevte aloka nêzîkî 900 dûne maye. Wekû em agadar ku Rêveberiya Giştî ya Çandinê nivîsareka fermî daye Wezareta Çandinê ew ji daye Encûmenê Wezîran bo hindê da ku kujandin yan vemirandin ser wî wa wa erda wê ew ê dikevne tu wî sinorê baxçeyê giştî de. Piştî hingê em pêrabûnê dî rakeyn û hewl deyn bo peydakirina bûdceyekê em şên wî projeyê encam deyn. Helbet ew projeyekî gelekî mezin e. Parka Giştî ya Duhokê ye û divê bîtin seqaya Duhokê gelek bête guherîn çunkî 900 donem gelek in. Fermangeha Jîngeha Dihokê ve çavdêriyeke baş li ser av û jîngeh û keskatiya di nava bajar de heye. Bi berdewam kar tête kirin jêderên keskatiyê bêhne zêdekirin. Ji ber vê jî li dûrmandûrî Dihokê kemereka keskatiyê tête danan û wisa jêderên peydakirina oksîcînê dihêne bilindkirin. Li gorî gotina pispor û şarezayên bi warê jîngehê, kesikkirina bajêran ne tenê erkê hikûmetê ye, belku welatî jî dikarin bibin fakterek baş ji bo peydakirina jêderên keskatiyê. Her bajêrek cihê jiyanê bîtin, pêdivî bi jîngeheka tendurist e. Me li Duhokê em şên bijîn çend jîngeheka tendurist heye ku xelkê Duhokê tê de şên bijîn. Taybetî rêja keskatiyê ez behs bikim. Ev keskatiya ku di nav bajêrî de heye têra xelkê Duhokê heye. Rastî keskatî gelek giring e bo jîngehê ku jîngeh hindî keskatî tê de rêja keskatiyê bilindtir bît, jîngeheka dê saxlemtir bît. Li vêrê keskadî gelek mifayet xwe diheyn. Bêjîn ya ewilî zêdekirina rêja oksîjînî li nav hewayî de ku gelekê giring e. Ya duwê gelek cara keskatî dibîte wekû filterek ku heke pîsatiyeke di hewayî de bît, tozeke di hewayî de bît ew paqij dike hewayî. Li vêrê me bi xaleka dijî geleka giring e heyî layênê deronî gelek geleka giring e. Keskatî nav bajêrê de hebît cihek bît xelkek lê behna xwe veken û werzişê biken û heta dîmahîkê. Li vêrê bi nisbet bajêr Duhokê me du corên keskatî gelek yanî diheyn. Keskatiyeka heyî ku ya ya de ya sirûştî ye. Bi taybetî ew cihên sirûştî heke behsê bajêrê Duhokê bikeyn me gelî Duhokê hey û rîbarê Duhokê hişkaroyî ev cihên keskatiyê ew in ew ê sirûştî ne. Jêderekî gelek gelekî girîng e bo oksîjînê bo bajêrê Duhokê. Me me keskatiyeka dî jî heye ew keskatiya destkir ew jî bara bi tir parkên û û hedîqe ne û heta dîmahekê ev in nav mala û nav gereka. Hindî keskatî zêdetir bît dê baştir bît. Bi taybetî gelek cihê teyîn vê gavê hatine terxankirin bo keskatiyê wekû plan bes heta vê gavê nehatiye cêbecêbkirin. Ji ber nebûna budceyê û ji ber gelek egerên dîtir, eger ew ew cih jî ev ê planê de bêne keskatîkirin, wan parka jî çêken dê gelek gelek baştir bît rêja bêjîn oksîjînê, rêja hewayê paqij dê zêdetir ket, tişek gelekî gelekî baş e. Eynî wextî geşe pêdana cihên sirûştî ev ê tu bi xwe meselen bêjîn vê gavê rîbarê Duhokê gelek gelek girîng e em Çavê xwe bideyne vê keskatiyê, rêja vê keskatiyê zêde keyn, nehêlîn ku ev cihe bine cihên avakirinê û bêjîn zêdetir ku konkrîtê zêde ken, belku em hindî bişên pitir keskatiyê bikin, pitir dara lê biçînîn ku ev cihe dibîte cihekî gelek gelek serekî wekû cihê bêjîn cihê jîngeheka paqij. Bîte cihekî wekû kornîşekê. Şiyan de heye jîngeha bajarê Duhokê li barek û daristaneka kemerî li derdorê Duhokê wê te çêkirin. Me hewla day. Heqîqet me hewla day me dest pê kirî jî. Yanî me projek hebû ev sale de me dest pê kir. Be hindek asteng hatine ber me. Me ew projeya me bire cihekî dî ew jî me li zankoa Duhokê me me vê gavê cibecib kir. Dê cihekê çend donemek in. Dikeyne hemî dar bi wekû daristanek nav zankoa Duhokê de. Me li ber e ku gelek cihê dî jî ev ê me bişên. Em şên ku hendek projên keskatiyê taybetî wekî me gotî kemera bajêrê Duhokê encam deyin. Li vê re hende asteng hene heqîqet bi taybetî erd. Çunku hindek yanî rêgir hene nahêlin ku em pitir biçîn em wan ciha dara biçînîn û kêne cihê mesela milkiyeta erdî. Em gelek ciheta bi gavê em nizanî ev erd e yanî yê hikmetê ye yê layenekî dî ye dê çawa meselen em şên keskatî lê çînîn ku piştî hingê bo me arîşe neçêbin. Ji ber vê jî bi berdewam hikûmeta herêmê şitl û nemaman ji hemû cûrên darûbarî bi ser cotyaran de dabeş diket. Ev e selam e. Ewî beşekê baş ji şitlên hikûmetê ve ragiheştîne û çandîne. Bi dîtina wî, handan û piştevanîkirina cotyaran karekî baş û pêdivîye ji layê hikûmetê ve tête kirin. Bira berî çend rojek bû teqrîben sê heyvê bû çar heyvê bû telefona me kir gotî dê şitla tewzî kin dewara zîraetî. Rastî felah gelek hat bûne lê bes nizba şitla kêm bû. Wekî dibêjin hemî felaha negehiştine û me jî gelek dibî ne wekî dîfê edetê wan mayê edetê wan çandîn têra felaha nedikir. Rastî şitlê ton erzan in dîfiyê ticarî wekî dibêjin heke tu ji dairê wegirî bi nîv qîmetî ne tu çî ticarî bikirî du qat in. Heke şitil bi 1500 bît li daira zîraetê yê ticarî bi 3000 e. Am heke çora bît dev yê ticarî heştan e. Yani du qat e. Îca em hez kên rastî du wekî daira zîraê berê xwe bidete felaha û horîkariya felaha biket û derman û kîmyayê û seredana baxçê toham bikin ku bizanin çi wekî min çi êş wan eydê toham dane nav Dor û barê wan de îlaceke baş bû peyda ken. Cotyar û şûlê xwe biket û wekî bên dor û barê xwe biçîn û xet pite berê xwe bidete gunda û harîkariya felaha lazim bête. Û li gel mişmice ne, sêv in, bû te bêjim mêw in, mêw in new'ên mêw in, bêjim tiriyê zeytûn ye, tiriyê zerkî ye, xox in, hinar in, ev new'a hemî me tînin. Nûke haliyen haliyen cemed kevît vê ku vê çênabîtin dor û bor bêhte çandin. Heta ku wekî bin cemed xilas bît dêşin dest dor û borê dikin. Çêkirina parkan û çandina daran bi taybetî li cihê jiyan û akincîbûnê ji pêdiviyên sereke yên jiyanê tête hejmartin. Salane bi rêya şitilgeh û nemamgehan bi hezarehan nemamên darên hemecûr ku pêk tên ji 25 cûrên dar û baran bi ser cotyarên deverê de têne parvekirin da ku ew di nav raz û bîstanên xwe de biçînin û ji berhemên wan a mifadar bin. Her çend e zêdekirina keskatiyê di nav bajêra de bara pitir karê hikûmetê ye, bi harîkariya hewlatiyan lê wekî min gotî şansê bajêrê Dihokê ev rîbara me ye heye bi dirêjiya wî bîstan hatine çandin ji ber hindê jî cotyarê me rolekê baş yê heye ku bi şêwekê em şên bêjin ne êkser çunkî merema wî ne zêdekirina keskatiye belku merema wî berhem e lê Rêjeka baş, keskatî cotyarê me an jî hewlatiyê me yê şiyayê beşdariyê tê zêdekirina keskatiya nav bajêrê Dihokê. Ya dibê jî wek hewlatî fere hewlatî û em hemî bizanîn ku keskatî ew sîhe ewa bajêr tê de henasê diketin. Ji ber hindê jî vê tê an jî fere ser wî ku bizanîtin her çandina darekê oksîcînê bo du mirova peyda diketin. Ji ber hindê jî hewlatî rolekê giring yê hey ji bo. Çota eger bo bajarê jî nebîtin ya pêdiviya her kesekî ji me bo mala xwe bo xêzana xwe du dara li ber sîngê xanê xwe biçênîtin. Ekîd min got yanî vê di roşenbîriya xelkî welê bêtin ku êdî dar ew ew kargehe ku oksîcînî bo mirova peyda diketin. Oksîcîn jî êk ji ku dibêjin kerestên here serekî de jiyan berdewamî biketin. Ji ber hindê jî ez bawer im jî bajêrvaniya Dihokê ev e maweyeke ew yasayeke yan jî hindek rêmayan derêxistîn ku ew îcaza avakirinê nadene heta ku du dar heta sê dara li ber derê xwe neçînin. Ev e tiştekî gelek baş e çimkî destpêkê eke yasa hebin piştîngî ew yasa hêdî hêdî dê bîte kelçera ku xelkê me dê fêr bîte. Bi rastî Rêveberiya Bexdarî em bara pitir şitlên fêqî salane wekî bernamekê ku dibêjin yê hemîşeyî em salane şitlên fêqî berhem tînin û dabeş dikin li ser cotyara ji bo zêdekirina berhemê fêqî. Ev sala jî em şiyayên sererayê ku piştevaniya me ya kêm bû ji bo vî karî em şiyan nêzîkî 42,000 şitlên nemama yên cûracûr berhem bînîn. Em şiyan bo maweyê borî dabeş keyn pitiriya vê rêjê li ser cotyarên parêzgeha Dihokê bi giştî. Her wesa jî cotyarên me yên bajêrê Dihokê ew ku dibêjin bihara xwe tê de hebûye ev e jî dibîte eger hindê ku ekîd bi şêwekê baş keskatî li bajêrî zêde bibîtin. Hikûmeta herêmê girîngiyeke baş bi daristanan û jîngehê didetin. Ev e hêza Dihûk ya Pêşmergê Parastina Jîngehê ye. Karê wê parastina daristan û nehêlana serpêçiyan e li ser jîngehê û darûbarî. Rojane vê hêzê bi berdewam tîmên gerok hene ji bo nehêlana serpêçiyan. Di dema tomarkirina vê xeleka bernamê rojane de ku digel hêza pêşmergeyî de bûyn, dest bi ser trombêlekê de hate girtin ku bi rêyên neqanûnî zêdegavî li ser daristanê kiriye û dar birîne. Hîn wekû fermanda parastina jîngehê, erkê wê serekî çi ye bi taybetî di parastina daristana de? Erkê me, erkê hêza Dihokê ya Pêşmergê parastina jîngehê du erka bi xwe vedigirit. Erkê parastina jîngehê, erkê yekê, erkê duê parastina axa Herêma Kurdistanê. Ji ber ku em hêzeka çekdar în, em her du erka encam didin. Ekîd yanî zêdegavî ser daristanê tên kirinê. Bes em wek hêza Dihokê ya Pêşmergê parastina jîngehê me li vêrê bo bo werzê ev sal e. Me mîkanîzmeke dayîna gel dam û dezgayê yê peywendîdar li deverê hem li qaymeqamiya qeza û nahiya ew kesê ku bivê darê bibiret yanî biçîkê tu bo germa mala xwe û zarokê xwe germ biket me li vêrê rênmayiyê teyîn ku em rêkê dîn ewî kesî yê ku em zanîn ewî pêdiviya pê hey Ku pîkemeka dara heqî wî em pişî wî heqî bidîn xwe pîkemeka dara bînit bo bo mala xwe. Ew xwe heger dara ter bit kezaxtina darê ya heye yanî me rênmayê teyîn wextê em vê rêkê dîn kesekî ku hawelatiyekî yê feqîr bit mala xwe pê germ biket me li vêrê lijneya heye digel sinorê hemî parêzgeha Dihokê qaymeqamiya û nahiya û polîsên daristanê ev kese dihêt dê daxwaznamekê nivêsit bo Heger nahiyê bit rêveberê nahiyê ku dê pîkemeka dara xwe înin bo mala xwe û dê tewcîhî hêza Dihokê kit û polîsê daristanê vêrê me lijnahey biçit vedîtina evî cihî bikit cihê darê lê bibirit. Ev dar birîne wextê bire diviya kezaxtin bit yanî bi rêkê tiyasayî. Mesela darê di binê re bi hemî rengekî qedexe ye. Hene bazirganî pê kiribîtin hewa desteser kiribin. Ekîd yê teyn. Yê teyn yê bazirganî Amar berdest hene? Belê ev sala ez şîn bijim te Serpêçkarê me desteser kirîn, ev ê di bazirganî pê kirîn, yanî 40 kesek me ê desteser kirîn û me pêrabûnê jê wergirtîn, me soznameyê ser çêkirîn, me maweyekê li dev xwe hêlayîn, ew seyara trombêla dar pêyînay, me fetrekê ya hêlay li dev xwe. Ew kesê me desteser kirî heta nûke jî û me sozname ser çêkirî, dubare ew serpêçiya nekire. Kewate çavdêriyeke baş ji layê fermanda hewa li ser daristanê ye. Hîn pir hîç rengekî rêkê nadan kes dara bibirîtin. Em hîç rengekî rêkê nadin kesekî dara bibirin. Min berî nûke jî amaje pê kir, ew kes nebetî em zanîn mala wî pê neşit gazê dabîn bikin. Em li vê rê rêkê dînin bes rêkê yasayî. Heqê pîkemekî hey. Zêdetir çi werzê salê de zêdegavî li ser daristana têne kirin? Bihara bi tirê zivistanê de. Bes ev ê di bazirganiyê pê dikin, min berî nûke jî amaje pê kir. Ew in yê ku dara dibirhent înin bo xwaringeha, xwaringehê di masiya yan jî çêkirina rejiyê. Sal bi salê zêde dibin yan kêmtirê lê tên hîn şayne ta radeyekî kontrolê ser bike. Ez çê bêjim te ev sala heke em berawird bikin gel salê di borî baştir e. Yanî hêza me hêza Dihok ya Pêşmergê Parastina Jîngehê, Mervêrê Mefrezê di Gerokê teyn. Spasiya hemî muxtarê di gunda jî dikin harî kar in digel me ku kesek serpêçiyê li wêrê bikit êkser peywendiyê me dikit me mefrezeya heye amade ye bo her her rûdanek yanî her darbirînek li cihekî peyda bibit êkser em mefrezê vir dikin ewî kesî desteser dikin tînin barega hêzê. Li gorî standartên cîhanî pêwîst e di her welatekî de rêja keskatiyê di navbera 20 ji bo 30 sedê de bîtin. Heta beriya çend salên kêm jî ev rêje li herêmê 12 sedê derbas nekiribû. Lê li gorî şarezayên bi warê jîngehê di van salên dawiyê de ev rêje bû nêzikî 15 sedê bilind bûye. Lê gelek caran rîdanên sirûştî û agirberbûn bandorê li vê rêja keskatî û daristanê dikin û roberekê berfireh tête şewitandin. Di sala 2021 de tenê li sinorê parêzgeha Dihukê zêdetirî hezar bûyerên şewitîna daristanan çêbûyne û nêzîkî 50,000 donemên erdî hatine sotin. Sala 2021 de 1953 rêdanê pîş û pelexî û daristanê êd hatîne sotin. Pitir 50,000 donemên çiyayî ku zeroziyan geştiye daristanê, darkaş nav da hebîne, darmazî nav da bîne, darkezan nav da bîne, cûracorên darên çiyayî yê berrîn nav da bîne ku zerareke îcar zor geştiye daristanê û her wisa geştiye giyanawerê li daristanê. Vêre em dixwazîm taybetî parêzgarê Duhokê ku di salên bê de yanî planek hebîtin çendî rêveberî dî me hene wek rêveberiya berevaniya bajêrê, rêveberiya polîsên daristanê, her wisa rêveberiya daristanê, rêveberiya kiştokalê, rêveberiya fermangeha jîngehê ku her wisa rêveberiya pêşmergên jîngeha jîngehê ku her wisa ev hemî pêk ve planek bête danan pêk ve wextê rîdanên çiyayî peyda bin pêk ve biçin rîdanên çiyayî kontrol bikin û berî rîdanên agirî bi taybetî peyda bin planek bête danan wek hêlên agirî bête çêkirin bi rêka şeferekê wekî rêka bêne çêkirin ji bo hindê wextê agir tê dalvêre bi rawestîtin yan jî ku tîmên me wextê çine rîdanê çiyayî da bi sanayî bi sanayî bişim gihene cihêt rî rîdanê bi taybetî rîdanê çiyayî. Ji bo derbasbûn ji metirsiyên kêmiya keskatî û darûbaran, hikûmeta herêmê pena ji bo daristanên destkird biriye û kar li ser zêdekirina wanan diketin. Li gorî zanyariyan 35,472 donemên daristanên destkird li herêmê hene ku 8,000 ji wan li parêzgeha Dihukê ne. Di heman demê de sirûştê parêzgeha Dihukê xwedî roberekê berfirehê darûbarê sirûştî ye ku vê jî wekiriye rêja keskatiyê li vê parêzgehê berawirdiyeka baş digel parêzgehên dî yên Herêma Kurdistanê hebîtin.